Lîsto portî yê çi parlamonê Bexdo bî çi parlamonê Kurdistanê bî ten. Lîsto wê çend e, ededê wê çend e hin ço bê beramber dema olemê, rûjona. Dem baş bînerên Paytext Mîdya, ez im Îsmaîlê Herkî. Duhê ji layê Komîsyona Bilind a em bêjin hilbijartinên Iraqê jimareya wan hîzb û lîstan diyar bû yên Beşdarî di hilbijartinê Parlemanê Iraqê de hat dikin. Diyar e yek ji çayxaniyên Qiza Akrê ku xwedanê wê biryar da li dîv ew jimareya ji bo Hizba Partî derkevtî 275 dê em bêjin hinde çan dabeş ketin. Kak Pîrcib eger kerem ke vêrê. Eva çi ye? Tu dê çi kê? Ez ew jor pêşekî bi xêr û got kam. Ez dî lîsto portî. Lîsto portî yê çi parlamonê Bexdo bî çi parlamonê Kurdistanê bî ten. Lîsto wê çend e, ededê wê çend e hin ço bê beramber dema olemê, rûjona. Yanî nûke tu dê ev roke meselen dê çend çawa dabeş kê? Ev rû Dehê deh di dest pê kem heta yonzdeh deh. Êk heyf. Rojo bi bongeşê heta piştî exîr û rojo ew dengdon exîrê. Belê. Meremo te pê çi ye yanî? Meremo min xwedê tiştekî xweşa min ew heye ne min biryar dayî ne vê corê. Heta ez emrê min soxe ez moyî me lîsto portî çend e reqemo wê ez hin çop kem bê beramber bi dema xwe re bê. Ca her loyinekî bê her şexsekî bîtin. Rojona yanî berî çendekê 190 dibû listoportî 190 çil don. Nûka 275 ya 275 ya dide. Keme dê yorî ber ser xotroportî çunku bortî listeko xidon bîr û bawir e, listeko feqîr û hejoran e, xizmetkar e. Xul xelkê xwe dikete xidon. Hel ev liste ye xidono bîr û bawir e. Min pêş min min ji pê boş bû ez vî tiştê bikem ez. Baş e eger hat û jimara meselen lîsteyan ya hizbê ya partî gelek zor bû yanî ne 200 bû geh bû yanî jimareka geleka zor tu de her berdewam bî. Min ê gotî heta helî lîsto xirik ji ketî heta exîrî heta hizor roj bîtin heta zor ço keme xêr bê beramber. Baş e eger kesek hat yê xêrî hizbî ne partî bî tu di bangeşê de viya çayê vexotin tu dê çayê her dê. Her demê ev pitir partî jî helû neke ev pitir dê te ji ekem dê pitir demewî hege êkê ve xwe dê keme sê çorek bû. Belê. Ew karê te heta kengî tu dê berdewam bi ser? Ez dehê deh dê dest pê kem heta yonzdehê deh. Êk heyf. Her roja ewilê bangeşê heta exîrî roja deng donê. Belê. Belê dest xweş. Belê bînerên Paytext Mîdya her wekî ve gulê bûy. Pîrcib ku xwedanê ji çayxaneyên herê kevnên Akrê biryar da li dîf ev jimareya ji bo Hizba Partî derkeftî ku jimare 275 e. Her demê bangeşê heta du mahê bîtin. Rojana 275 çayan ew dê li ser xelkî dabeş ketin. Got jî ku eger xwe kesek neyê Yê partî jî bît ew dê her çawan li ser dabeş ketin bê beramber.